Dewleta Tirk tim û tim dijî me ye, dijî yekbîna Kurd e, dijî zimanê Kurd e, dijî çanda Kurd e, didî hebînê me ye. Eva esası Osmanlı 400 sal Şerq Ewsa de hukm kir. Tim û tim şerê xwe li ser Kurd e. Tim dixwaze Kurdiyeta me tineyî bike. Tim dixwaze me piring piringî bike. Tim dixwaze me bide qetla ama. Inge dizanin alem gî dizane inu di şerq Ferat de yekbîna Kurd çêbî, nêzîkbîn çêbî. Em giştik em vê tişt vê yekbînê re ne. Tirkiye ne razî. Hêriş rakir bi teyarê xwe, bi medfeeyê xwe, bi çetê xwe. Hêriş Şengalê kir, Mexmûr kir. Inu bes yekbînê me bifertînê, yekbînê me tineyî bikê. Gerek dewletê netewî, dewletê Ewropa her însanekî demokrat, her dewletek demokrat gerek li bendê li didî vê vê hêrişê bisekinê. Hiro va yekbînê Kurdan gi çêbûye. Gelekî milet kêfxweş e ji va yekbînê re û em ji zû de jî em lî va va yekbînê bîn, em lî va vê rojê bîn ino miletî me gibî yek bê. Çi qasa yekbîn di nav me de çê bibe we qasa vegerê me Efrînê zû jî tê ew kirin. Efrîn zû tê ava kirin. Hiro dagirkeriyê Tirk hatiye Efrînê li ser axa me jiyan dike û axa me îhtîlal kiriye. Em ne bi va yekê re ne, em kijan rojê bê em ê dagirkeriya Tirk ji Efrînê derxînin. Taban bi yekbînê me, bi hezkirinê me. Heger hezkirin û yekbîn nav me de çê nebe, ti cara em venagerin ser axê xwe. Va yekbînê Kurda em pîroz dikin. Em bi hêvî ne di yani demê pêş de meselen armanca sifteh pîşî gendiya Efrîn bê. Yani dewleta Tirk çiqa hêzan ji Efrînê derxin û hemû herîmek dewleta Tirk dagirger kiriye. Em dixwazin yani di merhale di qonaqa di duyê de, sisiyê de, çarê de hem yani çiqa zû bê weqa çêtir e. Yani qonaqa di duyê asiyê yani ê di duyê de ava bê ji ê siyê çêtir, siyê çi ava bê ji çarê çêtir. Mesela em dixwazin proje armanca sifteh dagirkeriya ser herîmê rabe.